Rêxwet Şîrîn ji hepsa Îmraliyê ji endîzkarê fikra netewa demokrat kesayeta ku berxwedana ku bû 23 sal di tecrîda di hundirî tecrîdê de ê ku li ber xwe dide û toa roja îro jî tê. Ji bo vê jî hevalno îro qonaxa xwe tê re derbas dibin, qonaxekî pir girîng e. Dijmin di dawiya sedsala Peymana Lozanê 1923an dixwaze careke din ev peymana xwe nû bike. Wê jî dixwaze bi her rengî, bi her cureyî tunekirina gelê me, qêrkirina gelê me, hebûna wî, zimanê wî, dîroka wî, çanda wî.